واجو aşetti u civaka demokratik tekaz ve begica serkeftiri. Yansıdayı Tîrmeha 2025 gruba aşetti u civaka demokratik. دیروک 11 تîرmeha 2025 Hevseroka KCKyê Besê Hozat li gel 29 gerîlayan li şikefta Caseneyê li sînorê parêzgeha Silêmaniyê çekên xwe şewitandin. Merasîm ne tenê çalakiyeke sembolîk lê ragihandina fermîya bidawîbûna têkoşîna çekdarîya 40 salî bû. Ev pêngav piştî banga Abdullah Ocalan ya 27 Şubatê hat û tê de PKK êdî hatibû fesihkirin. îro Salek li ser vê gava dîrokiya PKK re derbas bûn. Qendîl li bendê ew îradeya ku wan li qadê bikiryar nîşandane li Enqereyê bersivê bibîne. Rêveberiya tevgera azadiyê di daxuyaniya xwe ya bi helkefta yekemîn salvegera merasîma şewitandina çekan de banga pêngavan li hikûmeta Tirkiyê dike û dibêje em bi navê tevgera azadiyê pêdagiriya xwe ya li ser mijara stratejiya têkoşîna siyasî û demokratîk careke din destnîşan dikin. Salek di ser fesihkirina PKK û bidawîkirina têkoşîna çekdarî re derbas bûye. Lê dewletê ne gavavê ne jî ji bo çareseriya siyasî û demokratîk zemîna civakî afirand. Yasa ji aliyê rêberapû ve hate pêşniyarkirin. Bersiv ji pêşniyarên maqolên rêberapû re nehat dayîn û di vê mijarê de tevgera meya azadiyê nehate agahdar-kirin. Di vê yasa rewşa rêberapû û kadroyên pêşengên tevgera me diyar bike û rêya çareseriya pirsa Kurd destnîşan bike. Desthilatê AK Partiyê û hevpeymana wê MHP pêvajûyê dibin navê Tirkiyeya bê teror de bi awayekî fermî li parlamentoyê birêve dibin. Di nava salekborî de piştî civîn û şêwirên dûr û dirêjiyên Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê raporekê hevbeş bi yekdengiya hemû partiyên siyasî hate pesendkirin û pêşkêşî serokayetiya parlamentoyê hat kirin. Niha çavlûyekê ne ku di çarçoveya wê raporê de pêngavên yasayî yên pêvajûyê pênavêtin. Biryare ji heftiya pê û pêve reşnivîsa yasayê bê berdestê parlamentoyê û kar li ser bêkirin. Allah'ın izniyle. Beyzna Xwedê berî ku ev mehên havînê temam bibin, karên ku ji bo vê raporê pêwîstin dêbên kirin. Serokkomarê Tirkiyê dibêje ji sala 1984 ve zêdetirî 5000 kesan ji ber şerê li gel PKK canê xwe ji destane. Zerera şerê 41 salî jî ji bo aboriya welatê xwe weke $2 trilyon pênase dike û tekeziyê li ser serxistina pêvajûyê dike. Ülkemizi yaklaşık yarım asır bi serkeftina pêvajoya me ya Tirkiye bê teror a ku me bi armanca rizgarkirina welatê xwe ji pirsgirêka nêzîkî 900 salî daye dest pêkirin, înşaallah em dê li hundir û derve dest bi nivîsandina çîrokeke nû bikin. yeni bir hikaye yazmaya başlayacağız. Dem Partî jî ji destpêka pêvajûyê li meydanan e. Biriya konferans panel û civînên li navçeyên cudayên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê civakê derbarê pêvajûyê de agahdar dike û daxwaza piştevaniyê dike. Pêvajûyekî sürecekî ku millet ne têda be û xwe têda nebîne û xwe wekî aktorekî rolekî înisiyatîv negire têda û di wê sürecê de cî negire ew süreç ticcarî bi ser neketiye. Deneyîmê dunyayê hene. Tecrübe dünyayê em lê mêze dikin bi rastî jî wisa ye. Welatî jî dixwazin êdî pêngavên berbiçav û reformên demokratîkên pêvajûyê bibînin. Em kurmancı, em bibin yek, bir em nerin tek bi tek. Em îro rov milletê me serê çê dişi berengazê feqîrên birê zîndana dane birê ewa dane zor zerdiyê dane. Bi we bibin yek. Wanı hintin hani serokunu tehdit edeye. Ama ser em gedine em gerîlayan perbesti bir serokatine. Em pişta serokatiya fana li hema karşı sistem mahiro tık anlatına. Tevî ku heta niha tu pêngaveke yasayî nehatiye avêtin jî li gorî rapirsiyeke navenda lêkolînên meydaniya Samerê ku di meha hezîranê de kiriye ji sedî 52.9 xelkê Bakurê Kurdistanê û Tirkiye di wê bawerê de ne ku
دی پیواجو و جاره به ارینی بگه انجامه. لی همان راپرسی اشکره جی دیگه کوج صدی هشتو چار خلکی جی لبندینه ایدی گاوین یاسایی بیناویتن. فردی ساق رودا